Siyara çetayê wer ber derî sekiniya. Navê min Hêvîn Ebdo ye. Ez ji bajarê Serêkaniyê me. Ana li serê li kampê em jiyan dikin. Em koçber bûn ji bajarê xwe. Nehê meha diha bû. Saet çarê esir bû. Em li mal rûniştî bûn. Hew em mêvanê me jî hebûn. Me qehwe danî, me vexwar. Piştî wê re yanî me dî xelkê bar dikir jî. Me digot xelk çima bar dikin yanî em me bar nekir. Û birayê min mir ştexilî got xwa me yanî çi heyî li serê ke yanî min got tiştek tune birayê min. Hîn telefon li ber guhê me bû teyarê lê xist. Teyarê lê xist ez û keçika xwe tenê bûn. Bavê wan jî ne li malê bû û apê wan bû. Em giş ketin siyarê em derketin. Em derketin piştre ez û zilamê xwe vegeriyan bajar. Em vegeriyan bajar, bajar kes tê nema. Saet saet neh û nîvê êvarî em derketin. Ez hatim mala xwe dîsa. Hîn kehrebe hebû. Me kar malê xwe kir, hindir dikir, hîn mêvanê me yanî fincanê me qehwê hîna li wir bûn. Me fincanê xwe min şêşt, min hindirê xwe min sihand. Çekê me hebûn, min çekê xwe şiştin. Û derkevin û derb hebû yanî şer hebû. Heya em derketin em jî ji bajar em dihatin bajarê Til Temir em li wir man. Derketina me ew derketin bû heya niha em bi hêvîn em dîsa vegerin bajarê xwe. Eynê riyê heyanî saet 10 10:30 bi şev em li wir man. Bes nema bû yanî ez û zilamê xwe bûn em derketin yanî nema. Wê demê derb kur hebû? Derb hebû dengê derba hebû bes em me nikarî me nizanî bi kar li ku dixin yanî. Em mecbûr bûn em derketin. Piştre em vege em derketin hem derketin ji bajar em giyan bajarê serê Til Temir. Piştre de Sûret Muretê xaniyê me ji me re hatin ewlî û ketaib tê de ne. Ketîbakê firot ketîbakê xiradê xwe em çekê xwe derketin taban çekên me. Nizam navê wan Ehrar Şam bûn Şerqiyê bûn ez nizanim yani Ebû Fîras Cumcumî di mala me ser navê ser xaniyê me nivîsandine aneka. Dîmen cem me hene hineka ji me re kişandine şandine. Ketîbakê firot ketîbakê û aniha piştî vê firotinê malbatê xwe anîne. Malbat xistine em çar bira ne bînayekê de ne. Yanî çar şeqe ne. Aneka malê xwe xistine zarokê xwe xistine. Çawa zanî malê xwe xistine kê? Wala hinek hinek mkewnê ereb me nas dikin. Ji wir li wê dera hane zanîn yanî orta me xweş e. Dîmen bi dizî girtibûn ji me şandibûn. Piştre ana heya niha yanî ana vê fetra dema dawî de em zanin malbat ketin malê me. Yanî tiştek di malê de nehiştine. Piştre jî hîna dema hîn nih bû derketina me serê kaniyê telefonek jî ji min re hat. Telefon ji min re hat min got qey fetra ewil me heval me valê me yanî em herkê telefonê xwe hiştin min got belkî hevalê me ne. Me got kî yê got ez yek im ez dixwazim biarifim peyv kirin min nas kir yanî ne ew me fewren telefon hedirand fewren reqema tirkî dîs hat lan WhatsApp ser a tirkî bû fewren reqemek din hat peyv çima te wilo me tehedirînî ji bo çi mukalemê dikir sot û sura me re biştexin me venegerand binivîsandin ji bo çi ez xortek ji Humus im û ji bo çi tu telefonê li min venagerînî ana serê kaniyê min ka tu li ku yî? Ji mir dibe. Min got çî şê te ji min e tu ji Humus tu serê kaniyê çi dike kesek heyî serê kanî got a xelk tije ne. Bes ka tu li ku ye ê te? Min lê venegeran. Got ana tu zane ez li ku me? Min got tu li ku yî? Got wer em li bendî te ne. Yani zanî bû wê çaxê di mala min de ne. Teftîş kirin û ser deftera telefona reqema mî Tirkî hebû. Ketine yanî rasan wats ji mir şand. Piştre yani dîsa hawilan me telefon kir bes her du nimre li cem min bûn. Telefona xwe misecilan her du nimre jî cem min çûn. Yani wilo çêbû. Bes digot ka tu li ku yî ji bo yanî were wer mala xwe. Tu çima nayî mala xwe? Yani min nas kir ino ew di malê de ne û dixwazin yanî vî telefonê min kirine. Di mala min de ne xweşik rûniştine û xweşik geriyane. Ez ê çawa herim me yanî ne eman heye ne tiştek ez ê çawa zarî xwe bivim û ez ê herim wê dere hanê. Jiyan lê nabe. Jiyan lê biviraya em nedihatin nediketin kampa û me jiyana kampa me nedîtibû. Bajarê Serê Kaniyê bajarekî zengîn bû. Bi xwediyê xwe, bi şe'ba xwe, bi axa xwe pir. Me herin wir yanî me herin çi bikin? Miletê me, ginasê me, ehlê me, bajar, ehlê bajar girnenerê bi. Em ê herin wir dê ka çi bikin. Zê herin bi wir jiyan nabe. Nikarim zarê xwe bivim li wê dera jiyan bikim. Gi miletê me venegeriyan ez venagerim. Heviyê min dixwazim anha ez vegerim bajarê xwe. Em zanin malê me giş çûyî talan bûyî, xiradê me çûne bes em dixwazin bes herin siya mala xwe rûnîn. Ser erda mala xwe rûnîn. Ev daxwaza min e. Daxwaza her kesê koçber bûn ji serê kaniyê ev daxwaza wan e. Dixwazin bes vegerin malê xwe, zanin malê wan wêran bûn, talan bûne, xiradê wan hatî dizîn, dixwazin vegerin bajarê xwe bes li siya xanî xwe rûnên. Û ez jî ji wan kesa me. Ez dixwazim ana îro berî sibe deh vegerin ji bajarê me a 11 ez. Ez ê vegerim bajarê xwe.